Rojnameya Los Angeles Times a Amerîkî di gotarekî xwe de ragihand ku agirbesta ku li Sûriyê ji berî mehekî hatî ragihandin, roj bi roj berev têkbirinê ve diçe, ji ber ku ew agirbest hemî grûpên çekdar li Sûriyê wekû rêxistina DAIŞ ya terorist, herwiha Cebhetunnusra û hejmarek din ji grûpên îslamî yên ku hemahengiya wan li gel Cebhetunnusra heye, agirbest wan li xwe nagire. Ev ji alîkî ve. Ji aliyekî din ve gotara Los Angeles Times a Amerîkî dibêje, Ta niha her yek ji rejîma Esed û grûpên çekdar yên bi ser opozisyona Sûrî ve, yên ku nûnerên wan di danûstandinên Cinêfê de hene, ta niha pabend nebûne bi agirbestê li Sûriyê û hîn rojekî jî şer û pevçûn bi temamî di navbera wan de nerawastaye. Û dibêje ku mezintirîn binpêkirin ew bû dema ku rejîma Esed komkujiyek li bajarokê Dêr el Asafîr pêk anî û di encam de 33 kesan jiyana xwe ji dest dan û di nav wan de zarok jî hebûn. Ev hemî şer û pevçûn û komkujî pêk tên di wî demê ku her du aliyên navborî pabend in bi agirbesta ku li Sûriyê hatî ragihandin. Rojnameya navborî dibêje eger rewş bi vî awayî wekû di van çend rojên borî de bimîne, ango şer û pevçûn di navbera rejîma Esed û çekdarên opozisyona Sûrî de ji alîkî ve û grûpên bi ser opozisyona Sûrî û Cebhetunnusra ve û rêxistina DAIŞ ya terorîst ji aliyekî din ve, egerek mezin heye ku ew agirbest li Sûriyê were têkbirin. Ji aliyê xwe ve koalîsyona opozisyona Sûrî dibêje ku rejîma Esed dema ku daxwaz ji welatê Îranê dike ku mîlîşyat û çekan ji wan re bişîne, Ew tê wê wateyê ku rejîma Esed naxwaze ku danûstandinên aştiyane li Sûriyê bi ser bikevin. Ango danûstandinên Cinêv û di heman demî de opozisyona Sûrî dibêje ku Esed nema hêza wî maye û nema dikare berevaniya xwe bike. Ji ber wê yekê daxwaza piştevaniya leşkerî ji welatê Îranê dike. Her di vê şanoyê de çavdêrên siyasî dibêjin ku agirbest li Sûriyê bi xwe nemaye, ji ber ku şer û pevçûn berdewam in û ta niha hemî çekdarên Sûrî ji hemî pêkhateyan çek bi destê wan dikevin bi şêweyeke fermî û nefermî. Zêd Hesen Ark.